Hunermendê Rojavayê Kurdistanê û bajarê Qamişlo Şerîf Omerî li konserê de amade ye. Destpêkê tu bi xêr hatî Kurdistanê. Xêra Xwedê li we be, gelekî kêfxweş im. Berêz, destpêkê sala 24, 2024 çawa bû bi te re, çawa derbas bû? Sala 2024 a me nexweş bû. Bes înşallah sala 2025 a sala xêrê be li ser me û li ser hemû miletê Kurd. Te îro, em zanin te bajarê Qamişlo ra bûyî û te ji wê derê dest pê kir. Tê ser konsêrta Zaxo de çawa piştevaniya Rojavayê Kurdistanê bû? Îro bi taybet stranekê yan du strana li ser Rojava bêjim, ez ji Qamişlo me. Hemû stranên min li ser her çar parçeyê Kurdistanê ne ji bo yekîtiya gelê Kurd in. Ez îro li Zaxo me, tu zanî divê em qedirê Zaxo jî bigirin. Lê Qamişlo her tim di dilê min de ye û helbet ez îro stranekê diyarî Rojava bikim û diyarî Qamişlo jî bikim. Hêviyê te çi ne ji bo sala nû? Sala nû hêviya min ku miletê Kurd bibe yek. Ev tiştekî gelekî giring e. Hêvî min ku miletê Kurd bibin yek û ji hev du hez bikin. Bê yekîtî nabe. Yekîtî gelek xweş e. Spas. Belê, wek me got konsêrt berdewam in. Serê salê jî hunermend Şerîf Omerî beşdar e li konsêrta de. Her ji 21 Dîsemberê ve konsêrt li Îdara Serbixwe ya Zaxo bi rê ve diçin. Hunermendên mezin û navdar jî ji her çar parçeyê Kurdistanê beşdar dibûn.